Her dem em hewcedar in ku tobe bikin û li Xwedê vegerin. Û ya din, tu kê li pê Xwedê bimeşê, ne Xwedê ê kê li pê te were. Belê, û ji bîr neke, em korker in li bo Xwedê, ne Xwedê li bo me korker e. Îcar em korkerê Xwedê ne. Xudan jî serekê me ye, Xwedayê me ye. Belê, û Mesîh carekê di me te de li ser xelosiyê got çi? Got yê ku heta dawiyê bimînê ew ê xelos bibe. Îcar Mesîh di vir de ji me re xuya dike, zelal dike, açix ve dike, pîşê me vedike û ji me re dibêje ku xelosî girêdayê heta dawiyê. Yanî mesele ku ne rojik e, ne dudiyê û ne sisê ye. Mesele heta hetoyê ku tu kê bi Xwedê re bimînê. Ji ber ku wî bi devî xwe got Mesîh got, ku yê ku heta dawiyê bimîne, ew ê xelas bibe. Îcar xelasî girêdayî heta heta tu kê bi Xwedê re bimîne. Û Pawlos di Îbranî de carekê got çi? Ji li ser wê kesnê ku dev ji behwariyê xwe berdidin û ji Xwedê dûr dikevin ser wan got çi? Got halê wan a paşî wê ji yê pêşî xerabtir be. Û paşê di Îbranî de dîsa jî got ku eger em li ber vê xelosiyê evqas mezin û pîroz xemsar bin, em ê çawa birevin û xelos bibin. Îcar vi derê de tê xuyakirin Xudan em bi xelosiyek mezin û pîroz em xelos kirin, em hatin xeloskirin roja ku me jiyanê xwe da wî. Îcar behwerî û demê rojê ku tu jiyanê xwe didê Xudan, ew roja destpêkê dondin û sondinê te bi Xwedê re çêdibe. Lê mesele ne di wê rojê de xelas dibe. Mesele wê roja tu bi Xudan ve tê girêdan û wê girêneko jî tê xwestin heta dawiyê tu vê re bimîne. Belê, îcar xelasî girêdayê ku heta dawiyê tu bi Xudan re bimîne. Belê, û ci û Pawlo û Petros, Petro carkê got çi di karê şandiya de? Got divê ku em ji mirovan bêtir bi ya Xwedê bikin. Ha eger em kê ji mirovan bêtir bi ya Xwedê bikin, îcar Xudan pir karî xwe hene, pir planê xwe hene, pir rêk û pêkê Xwedê hene. Ji ber ku Xudan bê sinûr e. Demê ku te got Xudan bê sinûr e, karî ku Xudan ji te bixwaze jî bê sinûr e. Xudan ne tenê ji te dixwaze ku tu here dêrê û paşê vegerê malê xwe û mesele xelos bî. An tu tenê pirtûkê xwe bixwînê û tu mêkê û mesele xelos bî. Na. Ev tişt hemî baş in, rind in, pêrûz in, lê Xudan ne ji bo wê tenê gazî te kiriye. Xudan dixwaze tu li ser rûyê erdê bixebitê. Xudan kar ji te re ava kiriye. Bala xwe pê di rewşa me yê Kurdistanê. Bala xwe pê di miletî me. Miletî me yê Kurd te bala xwe dayê winda bîye. Di der dûrê me tevayî tu dibînê şerî me dikin. Êrîşî me dikin. Îcar di nav welatî me de miletî me bi hewcedorê pir alîkariyê ye. Heger tu tenê di navberê çar dîwarê kinîsê tenê de rûnê û tenê pirtûkê xwe bixwînê û mêkê û mesele, îcar der dorê te jî xerabî çêdibê. Mane tu dest û lingê Xwedê ye, mane tu wekîlê Xwedê ku gerek tu Xudanekê te rakê ku ji bo wê xerabiyê der dorê te çêdibê, demê tu dibînê welatî te hildiweşê, welatî te xerab dibê, êkê te bûyî karî rakê. Êkê rêk û pêk û pişê te veke ku tu rabê alîkarî miletê xwe bike. Erê, îcar divê ku em ji mirovan bêtir bi ya Xwedê bikin, ne bi ya qeşeyê xwe bikin, ne bi filan û bêvanî bikin, bi ya Xwedan tenê bikin. Ji ber ku hencara gotinê qeşeyan dibe sedemê derdan. Ji bo wê gotinê ortiqê Xwedê emro li te dike. Xwedan kar nişte dixwaze ji bo gotinê wî tu ranabe wî karî nabe. Û di derê de jî gizgizi di nav te de û navberî Xwedê çêdibe tu nizanî ji bo çi ye. Ji ber ku tu bi ya wî nake. Îcar tu kê li pê Xwedan bimeşe. Ne Xwedanê kê li pê te were. Erê, îcar ji bîr neke her dem em hewcedar in tobe bikin û li Xwedê vegerin.